Yekgirtûyî Îslamî Kurdistan bangeşeya xwe ya hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê de dirûşmê Berew Îslah rakiriye. Projeyê lîsta Berew Îslah 119 projeyekê giştgîr e bi deh xalê serekî bi xwe vedikiritin babetê hukmê reşîd e, babetê nehêlana gendelî ye, xizmetgorê giştî ne, xemxwarin ji babetê jîngehê ye, yê genca ye, yê jina ye, pêgehê Herêma Kurdistanê ye. Ev hemî biwar in ku bijin selam û ya komelayetî ev hemî biwar in. Bes eger tu bêse her xalek ji van jî rastî wekû dibêjin tefasîlê te dihên. Bes wekû berbijêrek rastî bi hikmê ku ev e çar sal encûmenê parêzgehê çendîn kar tu baber yanî bi warê de me yê dikirîn. Dengê xwe de me lîste berew îslah. Çimkî fi'len qenaet îslah ew derman e yê hêvî û umêdê di xelkî. Wekî erebî dibêjin tu'rafu l-eşya'u bi azdadiha anku tişt berûva jî wê têne niyasîn. Ka çawa Xanî dermanê Kurd da diyar kir. Wextê dermanê Kurd da diyar kirî gotî eger hebûwa me îtîfaqek vêk re bikira me înqiyadek. Anku îtîfaq li dev me nîne, înqiyad li dev me nîne, qiyada girtî li dev me nîne. Yanî derdê me bi eksî wê ye. Xelîl Îbrahîm, yek ji kargêrên Encûmena Serkirdayetiya Yekgirtû Îslamî Kurdistan, bo van hilbijartinan çawan behsa Yekgirtû diket. Îslah def me projeke giştgîr e û armanc e û şîar e û stratîciyet e. Kurdistan em zanin gelek pêtivî îslahê ye di hemî cumgêt wê de. Em bîn gendelî ya xindiqiyet gendeliyê de şefafiyet nîne. Binemayê di hukmê Reşîd ev ê dîf Umem Mutehîde hatîne ku hikûmeteka Yanî daxwazê di xelkî bi cih bibînît, xizmeta xelkî dabît, serwet û samanê wê îdareka baş bête kirin bo yasa serwer bît, dewlet ya hawlatî bonê bît. Dengdana te dê dergeh û delîve li gendeliyê girî. Yekgirtûyê Îslamî Kurdistan di xola çarê ya Parlemanê Kurdistanê de xwedanê xwe deh kursiyan e. Çaverê tête kirin di sihî vê mehê de kanê dê çi ciyawazî di kursiyê wan de hête kirin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.